çava Daxwaziya miletê me Şikil ke bawarê me Bînim serê kranên we. Ax warê me warê me warê kal û bavê me Ax warê me warê me şirîn e ber dilê me. Me got werin biran û hevra em êzdîne bidîn îman Ax de îro em rêwîne şemsê xwe da mane guman Em miletê xwe bîr nekin dînê baş xera şane bin Em xayê dînê xas in ne miletê melekê taws in. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em êzdî ne, em êzdî ne şemsanî ne, ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em êzdî ne, em êzdî ne şemsanî ne, xay beyraqa sor spî ne. Roja xêr gelî temaşevanê hêja, temaşevanê bernama Warê Kal û Bava, vê gavê em Serhedê li Neya Îdirê gundê Kulîk de em hazir in. Bernama Warê Kal û Bava me got em şikil kin raberî we kin. Ev gund berê gundê Êzdiya bûye. Vî gundî de mane bereka Selwana, mala Çoloyê Siloyê Mîrze, mala Hesê Mîrze. Ev gund gundê mala bavê apê Mîrzê Remetî bûye, maqûlê qurna bîstyekê, maqûlê Êzdîxanê, bira Mikanê apê Mîrze Mikanê û Cinetî be. Ew xizmeta ku apê Mîrze kir Xwedê bike bîrkirin tine be. Boy bîranîna kal û bava, boy bîranîna navê apê apê Mîrzê Remetî me got em biqesidin vî gundî jî şikil kin cî û warê kal û bavê me. Ez gelek şa me ku vê gavê ez vî gundî de hazir im. Ez sala 2018 vî gundî re derbas bûm lê min texmîn nekir û min nizanibû ku ev gund gundê mala bavê apê Mîrzê Remetî bûye û bi rêwîtiya warê kal û bava min got em biqesidin vî gundî şikil kin raberî malbeta wan kin miletê me kin. Ez bêjim vî gundî de dîsa malê malê di mamoya mane mala malbavanê Ûsivê Cewo Malbavanê apê Eşo, apê Feyzo malê qera mane vî gundî de. Ev gund êla Usibegê Hesen Axa ye, gundê dev dorê Îdirê jî ev gundana me got ku dikevine nava êla Usibegê Hesen Axa. Gelî temaşevanê hêja vî gundî de Vê gavê Azêrî dijîn malê kurmanca ku dibê tu ser tiliya dikarî bijimêrî. Vê gavê gund gelek giran e ku kes tine em lê seraxt bin jî ku me re şiroveke dereqa gund. Lê belê em ê bicedînin bigerin ku me karî em ê Bineliyê gund bidine xeverdanê ku zimanê me xever de temaşevan jî lê seraxt bin. Lê em em ê gund şikil kin raberî temaşevanê xwe kin gelî temaşevana. Ka em hene nava gund û piştî vir jî em ê berê xwe bidine gundê Kutîk. Gundê Kutîk jî gundê Êzdiya bûye, êla Şerqe wî gundî de maye. Em ê wî gundî şikil kin. Em ez guman im ew her gund jî her gund em ê bi bernama warê kal û bava hev re em ê ser vê bernamê em ê raberî we kin bimînin tevî me. Rabin xandevanê me boy miletê ûn xebat kin boy azadiya peyhatiya bikin gilî û tim bêjin ilim daro derave rênga emra boy me veke bira xelqê dinê elemê boy we şêra miqîm seke. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em êzdî ne em êzdî ne şemsanî ne ji dînî xwe em razî ne. Me got werin biran û hevra em ê bêjin em êzdî ne. Apo roja te xêr. Xwedê ji te rozî be, ser çavê me re dîk. Xwedê çavê te xwey ke. Çanê apo silamet. Xwedê ji te rozî be, dora heta bira ser çavê me re tire. Xwedê çavê te xwey ke. Apo vê gavê bernama warê kal û bava em serhedê ne. Me got em şikil kin dewsa warê kal û bava raberî temaşevanê xwe kin ser ekrana Laliş TV. Em gundê Kulîk dan. Neya Îdirê rast e? Eva Neya Îdirê dikeve gunda. Kerema xwe. 13 kîlometre orta me Îdirê. Erê. Kerema xwe xwe bide naskirinê apo temaşe. Ez Mihemedê Hecî Salih. Esasê me em Eliyan e. Em ber heftê heştê sal bav kalê me vir dane. Ez xwe ez xwe ji vira dogma bûyîme vî gundî de dogma bûyîme me bûye. Û bavê min geştiyê xwe de vira zewiciye. Û sonişte dejo ew jinko ecem şiya ber rehma Xwedê paşê jî diya min şiya xwastiye. Ha böyle işte dünya hayat böyle devam ediyor. Yani kulfeta pêşî ecem biye. Lê pêşî ecem îcar tişte zar mar jê nehûne. Ji pey jinik miriye çûye ber rehma Xwedê. Pey re çûye diya min xwastiye Horgo gundê Horgovê. Esas em yê Horgovê ne. Ne exrebê me wira ne. Abu niha jî hal zewaca we teva ecema tirka. Berî berî tune lê nigo doh serbest e. Niha dak serbest e teva tevî tirka hal zewaca tev azêra. Tu go wala qîzek du qîzê xwe min da wana me bûkê min xwe nigo hecî ecem in. Ey go vey gundekî Qereqoynî heye wê jêrê ye. O yek yo wî gundî ye û yek jî yo vî gundê ekê ye. Sarî Qamişî em jê re dibêjin. Qamişlî köyü. Hindero Pirsaxê ye. Qamişlû jê ye? Lê lê tabî heye. Gundê me navê gundê me ji Qamişlû ye Ermenistanê. Ez ez nizim. Apo got vira vira çend jina dikin? Çend her mêrek çend jinê wan? Wele her mêrek wele berê her lê min got tune min got doh jin jin doh emegiya mêra dixwin doh naçine mêr jî. Doh jin naçine mêr. Berê diçûn. Berê hecî du dawarê hewn û digot ço dewletî her xwe re şîrê bido şer çokê tişterî doh doh û alema min xêncî me kes xwî nake jî. Olo tek tük. Navî avî gundî de du sê ziman e. Çop kir meriv o heyûn xwî dike. Abo meznê we tu dijî kal bavê te vî gundî de mane. Meznê we qe behsa vî gundî çi digotin ku berê êzdî mane vî gundî de rast e? Berê digo Êrmenistan hewne vir de de me nedît. Ev gund gundê êzdiya bûye berê. Gundê êzdiya hûne. Rast e. Me bihîstiye yanî min jî eynî wilo diwe yanî me em nedîto de yaşê me o qeder û me bihîstiye. Navê navê kê didan qe ji navê mezinê êzdiya qe? No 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 qe tişte tune ez diram ber xwe de bêjim wilo ne. Me ro qe behs nekirin. Lê behs bikirana bîra min de bibin. Lê ji mêkêk no ecema de jî axir zaf jî eko jî yanî duzana xwe jî zaf beşkekî. Berê hêna kal û bava ev gund Texmîna min tenê êzdî vî gundî de mane. Êzdî êzdî viro ne. De jo berî çi terbiya êzdî temîz bûne jo de kurmanc in. Kurmanc jo o temîz bûne çûne çiya baniya. Vî gundî de bereka Selwana mane apo. Yani hûn dijin eşîr, qebîl. Ev dijin bereka Selwan. Selwanî we bîstiye qe bereka Selwan? No no me nebîstiye de jo viro hene. Mesela Elya hene o vî gundî ekî de kurmanc zaf in. Em jê re dê Bayraxistan. Ew gundî de em jê re dê Moto ew de zaf in yanî. 15 20 malê wan war wira hene berî de. Ama kökena wan berî de jam bav kalê wan de jor de yani yerleşmiş bûne. Û em vira hindik in. Axir em memnûn in heyata xwe. Alman hene vira ku qurnek pêş de heta niha ku ew dîwrana heta niha sekinîne ew. Hêna kal û bav. Eser olarak da ne? Xanmanê berê qe hene heta niha. Berê berê nav gund hene. Nav gund lê lê hene. Hene. 100 sal zêde emrê wan. Are tabii tabii. Qa du ava pê dava digo pê dava kevrê wana pê dava danîne biro çêkirine yanî kevrê wana de digo Ermenistanê tînin kê derê tînin. O wî şekil yanî bir iki tane eser var. Bira Eres çend kîlometre apo? Bira hindik e ama ama 10 kîlometre anca var. 10 kîlometre tene. Ama teala Erekîlî de Erez e. Ewelî Ermenistan e, axir o devolî Tirkiye devam dike. Gundê dev dorê vî gundî gundê Kulîk. Dîsa çi gund hene kerema xwe? Ew wê derê ev fêza me em îcar dî Kitik köyü. Kitik. Kitik. Lê Kitik. Ew jî gundê Êzdiya bûye. Lê tu da ew malum esas gundê ek em îcar dî Ax Memed ew vir de zaf bûne. Gundekî ew yan hanê Berê ez dibêjim hêna kal û bavê me ew gund gundê şerqiya bê qebîla yanî êla. Bereka şerqê wî gundî de maye. Dem dem nole me nebîstê ji ra dera bikin. Lê jan me bo kolê me digotin mesela Ermenistan vir dane wana jî bavê min bila neyîtû yani daha beriya bavê me o de bavê bavê me wana dîtû ye de ew jî were ew jî me nedîtin sonuçta o jî xwedî lê hewne yani hema so dê dê Ermeni köyü var yani burada Ermeni. Binelî vî gundî çi da mijûl in? Vira wala şu anda meşhur yani qeşî wê sêvê wî meşhur in. Zerde tabii em zê zerdele de ew jî duyên qeysî û zerdelê meşhur in. Îso jî bol pere jî dikir yani sonuçta gişto jî firûtiye. Şexte tune bû îso. No no no. Wan gund min ê jêrîn digot oho ekek mesela oho 20 semt olarak lê xistiye lê okî dinê wilo vir de tişte tê nebû. Ez dibînim wapo em bêjin de 10 kîlometr gelî temaşevana dûrî Ereze em bêjin hewa yeke Ermenistan. Hewa Ermenistan çi rez Ermenistanê tê sa jî vir tê vî gundî tê femdarî hewa. Yani vira heywan xayîkirinê va ji min jûle. Lê lê heywan heywan xweyî dikin yek berê em diçûne zozana da me bo kolê me diçûn me da terkan. Ew jî ew jî muxtarê gundê me. Ew jî min got gelo çi alem e. Apo Xwedê saeteke baş bide te. Gelek razî ne ji te. Gotinê te sewa temaşa wan. Allah razı olsun û reheta bira ser çavên me re be. Me derbas bûn sal û zeman Serê me hat gelek ferman Kes nikarî me indake Navê Êzdî ser me rake Ax de em in miletê royê Dînê xana din dîndarê Em ê bêjin serî ke oxir e Ola Siltan Êzîdê sor e. Me got werin biran û hevra Em ê bêjin em Êzdî ne Em Êzdî ne şemsanî ne Ji dînî xwe em razî ne Me got werin biran û hevra. Gelî temaşevanê hêja, bernama Warê Kal û Bava îro ji gundê Kutîk em vê gavê xatirê xwe we dixwazin lê belê me soz dabû ku bernama Warê Kal û Bava vê gavê em ê du gunda bîne pêşberî ekranên we ji wan gunda jî yek bi navê Kitîk e ne dûr e ji vî gundî em bijîn Kulîk Kutîk ev her du gund jî weke ne 10 kîlometra dûrî Erezin û ne gelek dûr in ji şeherê Îdirê jî rexda Çiyayê Girîdaxê ye û ji vir dikarî temaşekî navdeştê yan Çiyayê Elegezê, Çiyayê Axmixanê, Boqetîn virava gişk navdeşt gişt tê kifşê. Em bijin çi rez Ermenistanê tê isa jî vir tê yek e, hewa yek e û em dibînin rastî cîkî gelekî xweş e, kal bavê me vir jiyana xwe derbas kirine, bira mikanê wan cinetî be. Ku em berê xwe bidine gundê Kitîk bi bernama Warê Kal û Bava em dîsa ew gundê Kal û Bava ku berê wî gundî de bereka şerqiya mane em nêzîk de temaşe kin hev re gelî temaşa wan bide kerem. Gundî me da dawat e, kêf û şaya milet e, Qamişlê dev dawat e, eşq û şaya milet e. Ti dengî dev û zirnê gundî ketine govendê, ti dengî koma mêrxas govend digirin wek her car. Ti dengî dev û zirnê xwendî ketine govendê, ti dengî Rostemê zal govend digirin wek her car. Dawatê, dawatê, xort werin dawatê, ti dengê dev û zirnê rabin bigirin govendê. Govendê, govendê, dengê xweş hewşa me tê, keç bûkê me xemilîn, şayî kete govendê. Gelî temaşevanê hêja, em nava gundê Kulîk geriyan, me şikil kir cî warê kal û bava isa jî me got bi vê bernameyê de em gundê Kitik jî şikil kin bigîne hev ser ekranê we vê bernameyê de raberî we kin. Vî gundî de sed heyf ku kes tinebû behsa gund bikira bi zimanê me şirove kira we temaşe kira û gudar kira lê belê ez bêjim vî gav vê gavê wan herd guda herd gunda da jî azêr dimînin. Malê kurmanca gelek kêm in. Ev gund me got nêzîkî Erez e. Gundê Kulî ku me behsa gundê Kulî kir me got weke nehe deh kîlometre balkî dûr be lê ez bawer im hê nêzîk be çimku a vir a Semilê rastê kifşe çiqa nêzîk e ew çiyayê Elegez e, Boqetîn e, a Giresor têne kifşê Navdeşt tê kifşê. Gundek hebû pêşberî dîsa gundê Kitîk Dêra Ermeniya hema nêzîk dihate kişê gund gelek nêzîk bû. Ev gund em bêjin bax baxçe vira pê ava Erez tê avdanê her çi rez bê jî lê tê çabîna Ermenistanê nêzîk e hûn dibînin xaxa gelî temaşevana vî gundî de gundê Kitik de mane bereka şerqiya mala Eliyê Şemo sa jî mala Osmanê Ozmanê Şemo. Ev gund gundê mala bavê nivîskarê milet remetiyê apê Simo bûye, Simoyê Şemo û kurê apê Simo apê Rizgan, Rizgan Şamoyan dîsa xaxa xêrxwazê Xêrxwazê miletê me ça dibê emek emekî wî gelek e ser miletê me xaxa doktor profesor e gelekî nav û deng e isa jî qedrê apê Rizgan jî gelek e nava temamiya Êzdîxanê de ez silavê xwe apê Rizgan re dişînim. Apê Rizgan gele sala gundê me de jî gundê Qamişliyê de jî doxdir bûye rast emekê wî Gelek e, bira Xwedê saetê bide da me got boy xatirê apê Rizgan wisa seva navê kal û bava me got em biqesidin vî gundî jî şikil kin ku bira milet temaşe ke esa jî malbeta wan temaşe ke. Gelî temaşevanê hêja me gelek dixwest hevekî hê berfireh şikil kira nava gunda cimet xeverdan lê kes tinebû ku Şirove kira zimanê me ku me hê berfire şikil kira lê belê me got em şikil kin ma bira temaşe kin milet cî û warê kal û bava. Reme rehê kal û bavê me be mikanê wan cinetî be bi rastî em bi navê kal û bavê xwe em serfinyaz in. Em bi navê wan axa û begê xwe em serfinyaz in. Bi navê şêx û pîrê xwe em serfinyaz in. Bi navê temamiya mezinê xwe em êzdî gijî birê hev in, gijî guliya darekî ne, firqî tine, gijî axe û begê me bûne. Em borcdar in bi her du desta jî xwayî kin dînê kal û bava ku mezinê me xwayî kirine heta roja îro vê gavê em nava Serhedê digerin warê kal û bava ku em ha bizirin gelî temaşevana eva qulpe dûr va tê kişê. Îro hewa gelekî xweş e em di roj Îdirê bûn hewek hewa venedikir Ayhanê bira Ayhan Daşdemîr ji te min Cefê dibîne aha min erebe neyne. Gelê temaşavana vê gavê em seriya qulpê eva qulpe tê kifşê. Erê em xatirê xwe dixwazin we bixwazin bimînin xêr û xweşê de heta bernameke dinê lê destê me jî çayê girîdaxê nabe em gelek nêzîk in. Di roj pêş de em ser pêşê girîdaxê bûn rewan pêşiya me ye. Erê gundê me Qamişliyê ayan bide ser navdeştê. Erê birê min. Gelekî balkêş e gelî temaşewana ku xwe xwe tê ber çavê xwe dibînî a çayê Elegezê Araratê bimînin xêr û xweşiyê de gelî temaşevanê hêja tevî me bin em ê berê xwe bidine qulpê û wê ve em ê derbasî sînekê bin. Xatirê we hêja. çava Daxwaziya miletê me Şikil ke bawarê me Bînim serê kranên we.